Menevê tund û tîjî. Menevê tund û tîjî, lêdan hewar û qêjî. Xeber û gotinên req, dar û mist û pên û şeq. Tora nebe ey mezin, bibe nimûne bo min. Da ez jî tora nebim, bi kerbê gore nebim. Ez zarokim şaş dibim, bi şîretan baş dibim. Bi gotinên dilveger, dilê min xweştir e her. Ez dê zîtir hêmin bim, baştir jî dê mezin bim. Dadê bav û mamosta, kaniyên soz û hesta. Gul bi avê şîn dibin, bi tavê rengîn dibin. Em zarok jî ew gulîn. Tehniyên vîna dilîn, werin bi hev re bêjîn, bê siroda dije kîn. Çalakî û rahênan. Çalakiya êkê, hevwateyan dê li cihê guncayî nivîsim. Aram, aciz, pêkve, amojgarî, kerb, axiftina kirêt, kulm, hela. Peyva êkê, xeber, wateya wê axiftina kirêt. Mist an ku kulm. Tora, wateya wê aciz. Şaş, wateya wê hela. Şîret, wateya wê amojgarî. Hêmin an ku aram. Çalakiya duê, evên li gel êk diguncin dê gehên me êk û du. Menevê tund û tîjî, lêdan hewar û qêjî. Xeber û gotinên req, dar û mist û pên û şeq. Tora nebe ey mezin. Çalakiya sê, dê nîvedêra dî nivîsim. Yani awana bo me nîvedêra êkê nivîsaya, em dê nîvedêra duê nivîsîn. Tora nebe ey mezin, bibe nimûne bo min. Da ez jî tora nebim, bi kerbê gore nebim.